Di nav du mehan de ji ber îlana xweseriyê navçeya Sûra Amedê çar cara qedexeya derketina derve hat îlankirin. Herî dawî di dehê mehê de dîsa qedexe çêbû û çar roj dewam kir. Di nav çar rojan de şer û pevçûnên giran rû dan. Di nav çar rojan de li Sûrê du sivîl jî hatin kuştin. Yek ji wan Hêlîn Hesret Şen a 12 salî bû ku ji bo nan bistîne derketibû derve û ji aliyê polîsa ve hat kuştin. Diya Hêlîn Nazlî Şen şîna keça xwe dike. Girêj çavê kêm nabin û bi van gotinan hêstê xwe tîne ziman. Hêlîn mehsûm bû, wek Hêlîn tev mehsûm bûn, tev hatin qetilkirin. Çima? Kurd bû diye. Kurd bû diya hat qetilkirin. Tirk bana nav Tirka da bana. Bira polês herin bikeve nav Tirka dikevinê? Nakevinê. Nakevinê. Tênê dikevin soqaxê Kurmanca. Kurmanca qetil dikin. Mêrê wan qetil dikin. Kezeba wan qetil dikin. Bes e. Bira bariş çêbe bira daha dê negirîn. Bira daha dê negirîn. Sebebê wan tev Tayyip Erdogan boy oy e. Tev boy oy e. Boy oy qetil dike. Ew çawa kezeba me şewite wan hewala Xwedê dikin. Xwedê dünyayê jî axiretê jî ji wan re neyne. Hêlîn bi amojna xwe Eyşete re diçe firnê ku nan bistîne. Ew li ber çavê amojna xwe tê kuştin. Eyşete Şen wiha behsa kuştina keçika biçûk dike. Hêlîn çawa kir? Mêrikê seqet kurê xeltiya me ya ser yekî engellî erebê de bû. Got, Xwişka min keve ber dîrekê, xwişka min keve ber dîrekê, qurban abla bikeve ber dîrekê. Ew jî awa ya li var min. Ez wê şoqê de nizam hawa herim, hawa herim, ku veherim ez şoq bûm. Ez ketim ber dîrekê bi vî şeklî pişta min li hêlîn bû. Wa gênca got çocuk vuruldî, ez arxa xwe zivirandim meyze kir hêlîn erdê ye ser kêlekê, pişta wê jî li min a. Baxirmîş kir hêlîn, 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 ez du cara jî kirim ku ez hermê, wî gêncî got abla dûr de bisekine ablayê bera te jî de. Xweda heq û şahidê min e wa lê xist, bila nebên teror, bila nexin stûyê kesî viran nekin. Ew wa lê xist û got teror e û tew gêncê mihela me got tu çima got tu ne me lê daya. Çima me lê daya. Ew me dikujin, ew dixin stûyê me dibê terora we kuşt. Xwedê heqa bi heq bikî. Xwedê nehêlî vê zilmê cîgera xelkê dişewitênin. Heta mo zarokekî di feqîriyê de mezin dikî çavê mo derkevî. Mo heta tênî wê yaşî. Û lê dixin weke tu berdî mirîşkekî. Bavê Hêlîn Ekrem Şen wêneyê keça xwe bi dîwar ve dike û dibêje ku ka çi xwestin ji keça min. Dide zanîn ku qeymeqamê Sûrê jî hatiye sersaxiya keça wî û di wê kêliyê de wî ji qeymeqam re gotiye ku keça wî ji aliyê polîsan ve hatiye kuştin. Her wiha diyar dike ku wîlayeta Diyarbekirê gotiye Hêlîn ji aliyê terorîstan hatiye kuştin lê ew daxuyaniya walî red dike, dibêje Hêlîn li ber çavê her kesî ji aliyê polîsan ve hatiye kuştin. Wîlayeta Amedê bi daxuyaniyek ragihand ku Hêlîn dema ku endamên rêxistinê xwestine êrîşê polîsan bikin birîndar dikeve. Paşê jî li nexweşxanê jiyana xwe winda dike. Lê malbata Hêlîn û cîranên wan li dijî daxuyaniyê dertên û dibêjin ku bi çavê xwe dîtine Hêlîn bi guleya polîsan hatiye kuştin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.